ام لسر مجار راوستن لقلمه دوزگون کاپلان کو سروکی حق پاره جامد القلمه برز دوزگون دما تخوش بس باس كنت ميواني ميا بلا دسبيك از او هذا سبيكم بهتر جي ايرو واجبينك هيز باورم دنا واجبينه ده کی آماده بش پارتیان سیاسی خوازم بزانه بم دنا واجبينه خود هونه بحث لچ بکن گلو بله گلک سپاس سلام بو تماشاوان هجا نها ev civin uncu rudav edacı derket mehki beri me has bloke Kurdistani avabe yani ji devleti Türkiye'de gelek blok hene yani liberal muhafazakar u nijat perest blokek Kurdistani keme jibervici ev deskısına halbijartini ame ye hak pari mehas Partin Kurdistan'ı ra parva bıkın me peşniyarek usakır yani peşniyarem meji mego ev deskefta em behevra bıkın komiteyek ava bıkın jiber ku temsiliyeti kurtan ji Kurdistan'a bakur tune em temsiliyetek ava bıkın jiber ku çulupen sana şerheye temsiliyeti kurdan devlet u PKK u seru bınkriye u temsiliyetçiye mafya kurdan arreva bu xaze temsiliyetek usa lazım ecmara me peşniyar bir hinci cevabın hevalin metune nedane noha iroji mexas ev peşniyar gelek dervayvan murovin serbuxa niviskar velat perver kurtene mexas ev deskev zelvanji em parvabikin jibervi mecivinek usa amedekriye هفديتين الوالي قال بارتين دنيان كردستاني لباكوريا كردستاني وتركيا چه انجام نوا هفديتين ابون يعني چه هيا حتى انها كونه گشتن انجامك بس بوان چبويا تو انجام ektune yani peşniyarama gavadını jimgo mego hak pardes kıstına helbijartıneye em du xazın xatteki milli o ava bakın ji gelli kurtra heviyek bidin o ev peşniyarama hina ne cevap ne da ne mıxabı بله اون لگل کیجان پارتیان کردستانی دخوازن هست پیمانی چه بکن یعنی پیوندیا و لگل کی کریا و حلوستاوان چبویا ده درباره بیگیزه بله Parti Demokrata Kurdistan'a bakur hebu Parti Demokrata Kurdistan Kürt Hareketa Azadi Partiye Azadiye Kurdistan Pak hebu o tevger hebu me davetname jibo Partiye Sosyalist da mıxabına wana ne atın civine o bersivek nedan me peşniyarama ev bu o gelek partici mesela Parti Azadiye Kurdistan digo em xatteki Türkiye dibecin Milli Demokratik Güç Birliği yekitiya milli em avabıkın mecgot em ne dijine le halbijartın pevajı berdavam dike em dikarın ev halbijartını da eğer em mıl xatteki milli avabıkın ev jibo yekitiya kurdara peştadıçe le hinci cevap nedan noha em mesaj ekledin gello yani siyasi فرمو مساجا yani mesajı meçiye na je siyasi mesajı ev ku ittifak hene Cumhur Milletu HDP'ci ittifak ekçekriye o ittifaka atajeye avana siyaseteki her mezin mesele her mezin mesele Kürt Türkiye proje van tune ev ya yek ne evce ku eğer proje van tune be em pişkriye van bıkın nahadı bejin Erdoğan bıçe o tamam Erdoğan bıçe le ev ku te jibo mesele Kürt mesele her mezin Türkiye mesele Aleviyan Baveri mesele Karkeran çıdı beyce tiştek na beyjin ne hevce ku Kürt ses salide ev tecrübe heye ses salide Kürt pişkriye van kriye mesele Kürt çareseri ki ne kirne imha kirne na ezdi beyjim ji desti zarukin Kürt temsiliyetek em ava bıkın temsiliyetek milli çiye azadiye gelli Kürt o xaxa idare kirin evi emdi beyjin federasyon le siyaseta Kurdistan'a bakur da gavako helbijartın çedi be o gelek fikru ramaz seru bindibin jibo vekiltiye jibo serokati şaredariye gelo naha em jibo vekiltiye ki em bişinin parlamento xlasbina gelek kurda na gerek ki Kürt siyaseteki şahsiyet o siyaseteki azade bimeşine. Bale. Berez uzgun yani düzgün bu buraya yani ve hafzetine xol partiden çekirin hatta inhat ulam nedana tecab nedana ve plana ve dinava helbijartına da çiye yani jenerina ve derbare van helbijartına da ve çibe.
Na plana me em vak parti dikevim halbijartine hem hazıriyim heye le hemce derime yani em hazırın em duhazın bloke Kurdistani avabe çı partiyen mezin çı partiyen puçuk çı şahsiyetin niviskar uronak bir em gerek hatek milli avabikin jibervi hina dem evinine xlas nebuye eğer ev mesajı ki rastici gelek başıcı bu mafya gelek Kurd hina dikarin bersivi yubidin em dikarin behevra her tış behevra em dikarin çı dibêjin hazıriyê xwe bikin yani em dikarin namzet îlan bikin hevra îlan bikin mesajên xwe bildiriyên xwe belavokên xwe her tişt em dikarin behevra berêz dozgun ji ber çi hûn û HDP nikarin hevdû bikin sedemên wê çi ne Naha gavadine ji min gudarî kir hûn dibêjin sê partî dikeve sê partiyên Kurd dikeve hilbijartinê ev mesaj ne rast e HDP bi xwe dibêje ez ne partiyekî Kurdistanî me dibêje ez partiyekî Tirkiyeyê me çima Rûdaw dibêje çend partîne fermû tu ji me nabe çend partiyê Rûdaw partiyek belê nana yani tu dikarî bibêjî nana tu dikarî bibêjî ev ku ji Kurd rey didin AKP rejire dedin. HDP 6 milyon dikre, AKP 7 milyon dikre. Tu dikarî bibêjî AKP Partiye Kurd e. Na. Yani Partiye Kurd tenê ku dikeve hilbijartinê nav 36 partî da tenê Halkpare. Ji ber çi Halkpare? Halkpar Federasyon diparêze. Dibêje Kurd millete heqî Tirka çi hese ki Kurda jî ev hebe. İnsan gerek ki mesajın usa bide. Partiyekî Kurdistanî heqî mafê Kurda diparêze tenê Halkpare ev hilbijartinê da. Belê. Hûn wekû em bêjin Halkpare hûn piştgiriya kê dikin hûn dengê xwe digînekê hûn xwe nîzîkî kê dibînin di nava van hilbijartinan de yan jî berbijêrekî we hebe gelo. Na em nêzîkê xwe gelê Kurd dikin. Em nêzîkî gelê Kurdin. Naha ev ku serok komariyê namzet danîne bawer bike 3 sale. Ji İttihat Terakî de Kurd piştgirî dane zulma Kurda kiriye. Kemalizmê de piştgirî Kemalizmê kirine zulmê Kurda kiriye. Demokrat Parti, CHP, Adalet Parti. Naha jî dibêjin tu piştgiriya Cumhurî İttifakîdekî an jî millet. Gelo ez dibêjim partiyê jî dibêje 3 sala me ev tecrübe kiriye. Ne hevciye ku em şerî van navxeyî de payandayê van bin. Em xeynê van xetteki milli û mafê Kurda diparêze xetteki milli em ava bikin. Belê. Niha em vê yekê bêjin çend aliyên Kurdî hû da parbû ku em behsê bikin nimûne piştevaniya xwe ji bo Erdogan ragihand. HDP jî tara deyekê ku em behsê bikin ragihand ku berbijêrê xwe destnîşan nakin lê wekî piştgiriya kilijar oxlo ku em behsê bikin. Ev yek bandora xwe heta çi qasî wê li dengderên Kurd bike di nava van hilbijartinan de. Naha dibêjim valahiyê xetta millî de heye. Ez dibêjim sürprizek em derxin. Siyasetê ku Hüdapar û HDP dike yani fikra wana lê em xelat dibînin. Em dibêjim mafê Kurdan ku diparêzin temsiliyetek ava be. Devletê Tirk jî dibêje Kurd çi dixwazin. Vay çil sala dibêje ew ku ji derdikevin televizyona parlamentoyê tiştek naxwazin ji ber ku temsiliyetê wan ne vak Kurdistanî ye. Vak partiyê ku usa hareketê ku usa partiye me hevcedariye ev velatê de heye. Naha ne hevceye ku çi dibêjin Erdogan dibêje birêz Erdogan dibêje meselê Kurd me hal kiriye. Na baba meselê Kurd tenê TRT 6 e. Yani çi dibêjin ev beşa Kurdî a üniversiteye na meselê Kurd meseleyekî neteviye. Yani heqî Tirka çi heye Kurda jî ev hebe. Naha muhalefet jî min röportajın berî jî got muhalefet devletin demokrat da hêvî dide. Ji ber ku gel ji iktidarî aciz dibe muhalefet jî hêvî dide. Em muhalefet dinêrin muhalefet jî dibêje sonda Tirkiyeyê nijat perest. Yani ne mutlu Türk'üm dibêje. Dibêje ez yuna dîsan bînim. Niha ev siyasete gelo. Em mecburin piştgiriya van bikin. Na em dibêjin gelê Kurdira bank dikin. Çıl 5 sale devlet û PKK behevra çi dibêjin bandorek daniye ser Kurdistanê. Dem dema guartinê. Dem dema Halkpareyê. Eger Halkpar kuvvetir be siyaseteki aştiyane û demokratik em mafê gelê Kurd biparêz. Belê. Eger hevpeymaniya Kurdistanî çê bû wê berbijêr kî be gelo? Eger çê jî nebû wê berbijêr kî be? Niha berbijêr ji bo parlamento 600 berbijêr lazim e. 600. Em wek Halkpar ji bo 600 ev partiyên Kurdistanî ra ev ku mirovên serbixwe ronakbîr. Yani çi dibêjin
مروین اوسا جی خدا هرم خدا مروین ناس و ولد پرور اگر بو خازنجی حق پرید نامزد ببین سرسرا سرچاوا ام دکارم گلوان به هورا سیاست یک باش و demek ki baş behvra bimeşin. بله زور برز دوزگون کاپلان کو سروک حق پاره جامع دل گلمه بو گلک سپاسیادت